tevahiya Tirkiye nêzîkî 4 milyon penaber niştecî bûne. Pirê penaberan li Stenbolê ye, yê din jî li tevahiya Tirkiye belav bûne. Di nav vanan da jî li paytaxta Tirkiye Enqerê nêzîkî 100,000 penaber dijîn. Di nav vanan da jî 80,000 penaber li Enqerê li navçeya Altındağê ye. Yên din jî derûdorên Enqerê da belavbûyîne. Li navçeya Altındağê taxa Ulubeyê nêzîkî 40,000 kes bi awayekî kombûyî dijîn. Li vê derê ji bo xwe jiyaneka taybet drûstkirine. Herkes li gorî xwe karekê dike. Yên din jî diçin derûdorên Enqerê şigol dikin. Li Enqerê pîşesaziya mobilya ya herî mezin li sîtelere. Pirê penaberan kargehên li vê derê da bi kêdeka gelek erzan dixebitin. Hin kes jî ji bo xwe dikan vekirine. Yek ji wan jî Salih İsmail e. İsmail ji Helebê hatiye û dixwaze bibe hemwelatiyên Tirkiyê. صار لي جاي على تركيا 6-7 سنين. شش حفت صالة ku ez li Tirkiye me. Pêştir li Entabê bûm û dûra ez hatim Enqerê li vir karê qesabiyê dikim. Şükür ji Xwedê re karê me baş e. والحمد لله عايشين Dilxweşî û nerazîbûna Salih İsmail li ser Tirkiye heye. Dibêje penaberan pir baş pêşwazî dikin. Li şarekê dema em biçin şarekê din lazim e ku em destûr bigirin. Li rayedaran daxwazê me ew e ku ji bo me rahetiyekê bila çiyê bikin. Rastî hin kêşe tên. Nimûne dema diçim Îstanbulê lazim e destûr bigirim. Çoyîna şaran da pêştir divê destûr bigirim. Ez karê ticaretê dikim. Pêwîst e di vê alî de hêsankarî hebe. Penaberên ku li Enqerê cur bi cur pişiyan dikin. Ji xwe re tax û kolanên taybet drûstkirine. Li van kolanan jî dikan vekirine. Wek xwarinxane, tamîrxane, qesab, market û her wekî din jiyên pîşeyên wan heye. İsmail bi xwe karker e û rewşa xwe wiha dinirxîne. Ji bajarê Helebê Sûriye hatime. Tirkiye ji me re pir baş e. Li me pir aleqedar dibe, her cîve hesanî dike. Em bi karobarê xwe mijûlin. Şikir ji Xwedê re ku rewşa me pir baş e. Li Tirkiye de hejmara penaberan da hejmara herî zêde penaberên Sûriyê ne. Li Enqerê jî nesî hejmar derdikeve pêş. Lê xeyrî penaberên Sûriyê yên Iraqê, İranê, Afganistanê, Pakistanê û Afrikayê jî hene. Daxwazên hemû penaberan jiyaneka wek hemwelatiyên Tirkiyeyê ye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.